Xwedê Teala Azza ve Celle Qur'anê de dibêjit Ya eyyuhellezine amenu Ey ew kesê îman anî Kutibe aleykumus siyam Xwedê Teala dibêje rojî ser hewa farz kiriye Kema kutibe alellezine min qablikum Çawa bû ummetê ji berê hatiye nivîsandin rojî ser wa jî hebî eynî ser hewa jî rojî farz bûye. Lê yên wa cida bî rojiyên wa yê hena sê roj bin heftîgê bin lê vê ummetê heyvek sax Xwedê Teala Azza ve Celle ser me farz kiriye. Farzkirina rojiyê sebebê wê hikmeta wê çi ye? Dama de Xwedê Teala dibêje leellekum tetteqûn. Em hêvî dikî hîn pê rojiyê nefsa xwe terbiye bikî, hîn teqwa bî, hîn ji dev xeletî û gunehê xwe berdî, hîn xwe rast bikî, hîn tobe bikî, hîn cemîê ezayê laşê xwe hîn ji guneha bidî paş. Nexwe sebebê rojgê farzkirina wê ewil ev e. Ne hema ew tune ye wextê kiçkariyê pê de herca me jî sif saet kir ê digot nexwe seyda heger rojî farz bî yew ê nexwe bila hema yê feqîr sif yê feqîr em bêj yê zengîn halê feqîra bizanitin ji ber wê rojî farz bîye nexwe hema bila yê feqîr negiritin. Sirf vê propagandayê dikin, dikin serê miletî de dibêjin rojî hema ji ber vê farz bûye. Nexê, kî gotiye ji ber vê farz bûye? Xwedê Teala Qur'anê de dibêje leellekum tetteqûn. Ji ber ku farz bûye, hîn xwe isleh bikî, hîn xwe rast bikî, hîn xwe hêlî pirsî ezayê laşê hewa pirsî jî hîn nikarî guneha bikî, hîn xetayê xwe bizivirî ser ji ber vê farz bûye. Het bi sebebikê wê jî mirov halê feqîr û xerîbana jî bizanitin, belê welê jî çêdibit, lê belê sebebê wê ewil û farza wê ne ew e ha. Cayê we bêjin laz bilayê feqîr negirit ji xwe gunehî birsiye çi nîne bixwitin û halê we biza. Wêca haşa hinê ra bibêjitin eyniyê welê cahêl jî hene. Evên feqîrên welê kibir jî dilê we de. Beriya niho camêrek xwe li qunte bî ji xwe heyva Remezanê mirov va dikanên xwe nevekiş mirov re çêtir e ha. Ev li qunte ne û derê xwarin û vexwarinê ne mirov ne bi sebeb. Em ê gelê cara bêjî seyda extiyarê heyî maneyên Izra wa heyî hene rojî nikare bigirin ji ber wa hiniş rê dûr têne. Erê ser va mazereta hina fit û dawe. Hin alima gotiye heger welê ye mirov dikaritin. Lê ya teqwa ya baş ulemayên pitirîn bêje wextê mirov hêle vekirî te dibî sebeb ew însanê rojga nagirin tê wê de xwarin û vexwarinê dixwin. Ê îslamê de yê bibi sebeb jî eynî şirîkê wî ye bêje eynî hovalê wî ye. Ew jî pê dibi gunehkar. Ya camêrê ku seydayê ka dikanê Got zalamê ku li ser xwe ve jî bî got çi dibêjî nesoxiya wî em nizanî got me vekê rabî hat got ka dönergê bidin me. Got dönerê xwar got genç gel wêdê gotê mama ma tu rojga nakirî heta zalamek mazinî got ez feqîrim bila yê zengîn rojga bigirtim ma çima ez ê kirim. Xwedê çi dawe min heta ez rojga bigirim. Haşa evên henê jî xwe dibin kufrê neûzûbîllah. Henegiya vê jî kufre ha. Henegî jî êk bêjitin wala ma ka ez ê çima kirim. Ma Xwedê çi dawe min. Ez feqîr im bila yê zengîn bigiritin. Haşa evê henê qarşiyê hikmê Xwedê Teala Ezze we Celle de tê. Xwedê Teala dawama ayetê de dibêjitin Eyyame me'dudat. Ev rojgên henê yanî dibêje hindik in ew rojên welê hijmartî ne ne zêde ne. Heyvge. Femen kane minkum merîdan ew ala seferin fe'iddetun min eyyamin uxer. Dibêje heger ji êk şewe biçi seferê han jî nesax bitin dikare wê rojga xwe bixwit paşê wê rojga xwe yê çi bikit rojgê yê qeza bikitin. Veke Xwedê Teala nesaxî nexwe kir izrek. Niho nesaxî jî çeşîdên we hene. Birayên min gele hene çin dixtura bijin seyda îlacê dixturê dayî min ez mecbûrê va îlacê xwe bixwim ez ji ber wê çendê rojiya nagirim. Ê birayê min te ji dixturê xwe pirs kir te got dixtur kam ez îlacê xwe ne siharê û nîvro ez piştî fitarê û parşîvê bixwim ma bo min siqintîge heye rojî ez bimînim birsî vî şeklê rojiya bigirim dixturek teqwa û uzman û baş bitin. Nala min jê pirs nekir seyda hebigî kiya min heye lazim e ez wê hebgê bixwim ê nexwe rojiyê nagirim. Evê heneş rojga radibine. Hinek mesela qismê ekserî yên zalam û jinik pirs dikin, bijin seyda şekirê me heye, tansiyonê me hene. Birayên min, şekir û tansiyon jî bo hemî kesê ne geçerliye. Çawa? Wextê tê bîra min ez Xoca Eliyê min medrese dixwendî, cemaeta ma wê dê pitir ya seydayê me extiyar bî. Hin ne zalam min dîtin heftî salî bî şekirê we hebî, tansiyonê we hebî, rojgê xwe digirtin. Îcar ku elhamdulillah em baş î, yanî ev siqintiya me ne, eya rast e şeklê min ê heye, yê hino kêm, yê hino zêde, hino însûlîn şixulan, ew derziya însûlînê jî rojgê naşkênitin. Heke yê şeklê wiha bit û kêm bit û wê derziyê şixulînitin, ew jî rojgê naşkênit, ev ê heye rojgê xwe dikare bigirin. Evên henê çi bikin? Heke bêje Seyda wellahî wextê ez dimînim birsî, ez zêde pê têşêm, ez nikarim. Bila ser çava ew xwe xwe dixturê xwe xwe nas dikitin evê her rojgana kiritin. Lê êk heye şeklê û tansiyonê heye bila xwe ceribînit ne welê zêde ye. Heger mesela heta nîvro êvarî girt ya serêşî giha te te pê gêj bî wê rojga xwe bixwe. Tu pê ne gunehkar î. Xwedê Teala gotiye izra te heye. Lê ewil bila mirov xwe ceribîne tabî heger tehlîkeyeke nebe ha. Nesaxîke mazin û tehlîkeyeke hebitin hingê mirov rojga bigirtin heram e ser mirov. Hene hene nesaxiyê wan zêde ne, kîsêkî sox îlaç dixwilînin, dixtorî gotiye îcar gêr nayê tu rojga bigirî, hêdî hêdî zerarê dide ezayê laşê te. Evê hene çiqa bêje wo ne ez heftî sal e ez ê rojga digirim, ez debe va rojgê xwe nexwim, ez ne elimî me. Bo te gêr nayê tu bigirî, Xwedê neke pê wê rojgê tişt li te bê, te hingê te tu birî sebebê qetlê xwe jî û ji te re heram e jî ha. Xwedê Teala izra mirov ji mirov qebîl dikitin. Yên hûlê çi kin? Meseleyê ebediye nika rojga bigiriş. Nesaxiya wa dewamlî ne. Evên heneyê serê rojgê kêlogê genim biditin. Kêlogê genim. Heger bêjin seyda em gemnî nadî îro genim belku seh kêlo genim xelk nekarin xwe pê îdare bikin. Birayê min pera bide. Mezhebê Henifî teqlîd bikin. Mezhebê Henifî de îro fitraya em bêjin 180 milyon e. 29 rojî bidin. Bi 5 milyar û 220 milyon û vî şeklî pera bidî hê çêtir e heger ji te bê. Heger ji te nehat tu bêjî seyda wila ez ê gemnî bidim bila tê gemnê xwe bidî. Lê evên mesele çûyîn sefergê. Ayetê de we jî dibêje ew ala seferîn fe îddetun min eyyamîn uxer. Seferê de jî heger heylê mirov xweş bit, dilê mirov lêk nedit, mirov gêj nebitin û tu bigirî ji te re çêtir e. Lê heger tu bêjî Seydo Nala wel min jî nayê hema ez dîsa jî nagirim 90 kîlometre zêdetir mane Xwedê Teala ew heq dawe min rast e. Çi kes nika îtiraz bikitin. Her ca hinet bêjin mane îro sefer rehet bîye Seydo tayare ne otobus in birayê me hemî kes ne eynî ne tu bigire. Îro hine hene tayare jî çi dilê walê kildin. Hine hene otobusa jî çitin dilê walê kildin nikaritin. Xwedê Teala ev uzra hene ji mirov re qebîl dikitin. Erê tu ji xwe re bigire, tu teqwayî, aferin ji te re. Dilê te lêk nade, tu gêj nabî, tu pê aciz nabî, sixintî nînitin û tu vî şeklî tu rojgê xwe bigirî baş e. Lê yê seferîtiyê jî jê re mazeret heye piştî Remezanê yê wê rojgê xwe jî qeza bikitin ha. Hine hene bin seyda em seferî ne qey ew ji me dikevit û piştî Remezanê jî ka em ê kefaret kê tiştkê bidî eva hene jî nînitin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam bêje ew kesê bê mazeret rojî giya xwe bixwit veke bê mazeret. Bêje paşiya emrê xwe hemiyê bide rojgên qezayê piş wê ve. Bêje teme wê xêra Remezanê rojîgê nastînit. Bila çend sala rojga jî qeza bike, bila rojga jî bigirit, nabit hemberê êk rojga Remezanê. Bêje şwê çendê bila mehaş xwe hebidin. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjit ev hedîsa hene zeyîf e lê belê gotina vê de zarar nagitin. Resulê Xwedê bêje ez çûm Cebraîl aleyhisselam, Mikaîl aleyhisselam hatim ez birim ni çiyagê welê bilind. Gu bidim gu bide vê çiyayî ve gu min gu ya Cibrîl ez nikare bidim vî çiyayî ve. Gu nemê harî te bikî. Gu harî min kirin min da çiyayî ve gu min hin însan dîtin lingê xwe ve hatibîn hilawêstin. Û ev devulavên wan hemî kun bîn, xwîn tê de dirija. Got min got ev kî ne hûn ê ezabî dibînin? Got ev ew kes in, ew ên heyîva Remezanê de rojiya xwe bê mazeret xwarîne han jî îcar rojî negirtîne. Heta dibêjin roja qiyametê ev ê henê hûn ê ezabî bînin. Vêca ev jî ezabê we kesa ye, ew kesê rojgê xwe yê Remezanê welê bê mazeret han bêje ez nagirim û ez Çixarê vedixwim, ez nikarim bê çixare îdare bikim, bizane ew Xwedayê te îman lê anî, ji te re nahêlitin, ji te re qebîl nakitin. Şehru Remezan ellezî unzile fîhil Qur'anu, bêje şehrê heyva Remezanê, ew heyva Qur'an tê de nazil bûye. Birayên ezîz, nexwe em vê heyva Remezanê de jî bila me haş Qur'ana xwe jî hebitin. Ji xwe genelê însana jî wextê heyva Remezanê de em Qur'anê dixwînî yê Qur'an xwîn. Remezan xilas dibe em terka re Qur'anê jî dikîn. Heta li çi heyva dî em vê xeletiyê jî nekîn. Ev elhamdulillah siba pê de mirovê Qur'ana xwe dest û pê bikitin. Îşev em ê em bêjî nimêja terawîha bikî û bila mirov Qur'ana xwe bixwînit. Min vê çarşemba borî jî min got cemaetê jî got çarşemba sihbetê me hebî. Birayên min xwe bielimînin Qur'anê ya. Wellahî eyb e êk bêje ez misilman im û nezanim Qur'anê de. Nezane Qur'an de çi heye, nezane Qur'anê bixwînitin û îcar ji Qur'anê dûr maye. Ma ev e misilmanetî ya. Ev ez ê bêjim heyva Remezanê ye ne? Xwedê bêxin nasîb sibe em ê rojiya bigirîn. Birayê min tê rojiyê girî tu rojiyê çima digirî? Kî ji te re gotiye? Kî dê de derbas bîye tu dizanî? Qur'anê de ne? Xwedê Teala Qur'anê de gotiye ser hewa farz bîye. Kutibe aleykumus siyam. Ê tu ji wê Qur'anê nizanî, te ji kî zaniye? Te hema ji xelkê sehit kî û te bariya xwe lê aniye. Ev barî ki zeîf e, ev ne îmana qayîm e. Lazim e tu bi xwe veke wê Qur'anê, veke me'nayê Xwedê çi gotiye te, Xwedê Teala te kiriye muhatabê xwe, qîmet daye te, te kiriye eşrefê mexlûqan, lê tu hê nizanî heyva Remezanê tu rojgê ji ber çi digirî, kîk ayetê de Xwedê Teala ser te ev rojgeh anê farz kiriye, derheqê Remezanê de Rabbê te çi gotiye te, kêmasî ki mezin e. Îca bila em vê heyvê, bila em şuxlê xwe kêm bikîn. Bila em şuxlê xwe kêm bikî, em biçînin kî seydayî Xwedê hizkî yê Quranê bidin nîşa me. Ya piştî eşa bitin, piştî terewîha bitin, bêjin seydakê, nîvro bit, êvarî bitin. Herin Quranê bielimin. Hêsaniye wellehî zehmet çavê xwe de nebînin. Quran elma wê, fêhma hewa qûlê hîn ne fêhmi kûr û kûr hewa ve bitin, heyv gêde hîne elimî Quranê. Heyv gêde, ne heyvik ne çi tişt e. Xwedê hizkîn bielime wê Quranê dinê axirete hînê serferoz û serbilind bibî. Qismê îşçî ya jî min got îşçî baş hat bîra min. Birayên min evên îşçî jî gel ji xwe re hêcet dibînin bijin seyda em îşçiyê xelkê ne. Em çî filan derê filan şuxlî dikîne û em rojga nagirî. Îşê min giran e, ez nikarim, germ e. Vê heyvê neşuxule. Tu ji birsa mirî. Vê heyvê neşuxulî genelê em pirsi dike bijin birayê min tu vê heyvê neşuxulî. Zarokê te ji birsa mirin. Ne seyda min ji xwe re tişti dawe paş û min ê tişti heyî ez dikare xwe xwey bikim. Êne xwe vê heyvê rîne. Heger ew îşê bibe sebebê rojga te, gêrnayê tu wî îşî de dewam bikî û tu şixulî. Çiqa dibêje îşê min giran e jî neşixule birayê min. Xwedê Teala ev rojî ser te farz kiriye. Îro belê hin qismên melayê re bi fitwayê ditin yê bijin wane tu îşçî tu rizqê zarokê xwe tînî. Yew rizqê zarokê xwe tîni de wane namîne birsî. Heke zarok bimînin birsî, pîregoyê mîne heyrî, îcar nekarin xwe xwey bikin, mecbûr e di wî îşî de şixulin. Ew îşê dibitin sebebê rojga wî, hingem bêjî babo çi îşî vî peyda nekiriye, wela zarokê vî şûna birsa bimiritin, erê fito heye here şixule birayê min, Remezan e jî, rojga xwe bixwe paşê tê qeza bikî, bila ser çava. Îne îro însan ne di vî halî de ne. Zarokê wan ne ji birsa dimirin, pîregê wan ne di vî halî de ne. Îca qismê îşçiya jî bila haş xwe hebitin, bila vaş xwe re neyêxin hêcet û rojgên xwe yê Remezanê bila nexutin. Pêxember aleyhî salatu we selam bêjitin hedîskê de İza kana evvelu leyletin min şehri Ramazana bêjitin şeva Remezanê ya ewel sufideti şeyatînu bêje şeytan û ve meradetul cinnî cin hemîd bêjin tê girêdan. Ve ğulliqeti ebwabun narî deriyê cehnimê jî tê girêdan, tê girtin. Felem yuftehu minha babun ve futihat ebwabul cennetî Xwedê Teala Ezze ve Celle deriyê cinnetê jî vedikitin, êkê jî nagiritin. Û felem yuğlequ minha babun ve yunadî munadî ya baxiyel xeyrî Bêje melûketiş wê dê dibêjitin, Ey ew kesê xêrê dixwazitin, were îbadetî, were evdbîniyê, ji devo xeletiyê xwe berde, ji devo gunehê xwe berdin, tobe bikin, îstîxfar bikin, vê heyîvê deriyê cinnetê hemî vekirîne, deriyên cehnimê girtîne, şeytanên hor yên em bêjî welê zêde azgin bitin, bibi sebebê û gunehên mezin bêje ev hemî girêdane. Nexwe ev heyva Remezanê bi sebebê wê însan hêsanî dikaritin xwe pitir nîzikê Xwedê bikitin, teqwa bitin. Ji xwe wextê mirov rojiya dikire halê mirov îne mirov guneha bikitin. Wextê tu wî halî de însan nikare guneha bikitin. Ji guneha dişmîne dûr. Nexwe bila ev heyva henê bila were bibe bû me sebeb em ji dev va xeta û ji dev va gunehên xwe berdî. Dîsa Pêxember aleyhî salatu we selam bêjitin. Rexime enfu raculun dexele aleyhi Ramadanu thumme ensexele qeble en yuğfere lehu. Bêje ew kesê guhayî heyva Ramazanê û heyva Ramazanê sere derbas birî, xwe nedayî efûkirin, bêje Xwedê Teala difnayî erdê ve bînitin. Ew kesê guhayî heyva Ramazanê û gunehê xwe nekarî bide efûkirin. Heyva Ramazanê Resûlê Xwedê dibêje, Men same Ramadane îmanen we ihtisaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbihi. Kî dibêje baweriya xwe li heyva Ramazanê bînin, rojgên xwe yê Ramazanê hemiyê bigiritin, gunehê wî yê ji berê hemî tê efûkirin. Lê belê ev mizgîniya henê bû kî ye? Ne hema heyva Ramazanê hat, wela min rojgê xwe hemî girt û piştî Ramazanê dê dîsa dest û pê guneh û heramiya bike. Ev mizgînî nebû te ye. Xwe nexapîne, hedîsê Resûlê Xwedê hema wele zahirî hûlê ji xwe re fêm neke. Heyv gêtê xwe paqij kê rojê dî dîsa pîsatiyê xwe bike, dîsa heta şevik wey Leyletul Qedrê hatiye ez ê tobe kim, Xwedê gotiye wê şevê ez evdê xwe paqij dikim, dika dîsa 28ê rojê bê de dîsa gunehê xwe bike nexêr ev ne welê ne. Wexta em va hedîsa sehet kî bila em welê fêm nekî ji xwe re. Baweriya xwe Remezanê bînit, rojiya bigirit, xwe ji guneha bide paş. Yê rojga girê nimêj nakin. Te rojî ji ber çi girt birayê min? Ser te farz bî emrê Xweda bîne. Nimêj, nimêjî ser te farz e pêşga rojgê ye jî. Tu sed sala tu rojiya bigirî nabitin wek nimêja te. Tu terkusalat bî, tu çiqa rojiya bigirî tê ewil ezabî bînî. Ji te re nayê qebîlkirin. Vekê ayeta serî de min xwendî Xwedê çi gotibî em vekê vê ji bîr nekin leellekum tetteqûn. Rojî ser hewa farz bî hîvî dikî hîn xwe pê rast bikî teqwa bikî. Nexwe birayê min rojî ez ji ber çi digirim? Ez xwe rast bikim ez xwe isleh bikim. Veke ez rojî me lê cimiyê ezayê laşê min dibêjitin Ya Rabbî ez ji te re naçim rikûyê. Ya Rabbî erê Remezan ez rojî me lê nîvro êvara tu gazê min dikî ez ji te re nayêm sicdê. Tu pê ezayê laşê xwe hût bêjî birayê min ê terkusalat. Ew ê ji nimêja dûr ketî. Heta kengê tê ji nimêjê xwe dûr kevî û tê ji rêya Xwedê dûr bikevî. Tu pê ezmanê xwe tu newêrî tu bêjî ya Rabbî ez nayê wê nimêjê nakim. Ez naçim rukû û sicdê. Lê tu pê cimiyê ezayê laşê xwe tu we dibêjî. Îca yê bêjin Seyda ka xêra vê çawa ne nimêj nake rojiya digire. Xêra yê hindik e. Kêm e. Çunku rojî wextê te girt devê te, ezmanê te, guhê te, cimiyê ezayê laşê te lazim e ji guneha tu biparêzî. Tu xwe jê dûr bikî. Tu hema welê rojî lê belê çi bi te naxweyê, çi te nayê guhurtin. Tu ji ber çi nexwe rojî? Hema te xwe hêla birsî û han jî hinek dibêjin wala bila kêlûyê me biçitin em zêde zexmî heylê me xweş dibin wala dixtor jî dibêjin rojî baş e mirov bigiritin welê motora mirov bêhna xwe vedikitin û eva hinê baş e em jî ji xwe re ji wê çendê digirî tu ji vê çendê bigirî tu xêrê nastînî birayê min illeh bû bû Xwedê bitin ji ber riza Xwedê Teala Eze we Celle em va rojgeh henê bigirî. Û rojî jî Xwedê bêxe nasîb îşev em ên rabî parşî bên. Niyeta wê jî gelek xelk mesela pirs dikin. Birayên ezîz eslê niyetê ji xwe gelek em ê derheqê Ramazanê de vê heyvê fûl baxivîne hê hedîsên me gelek tiştê ma ez bêjim. Eslê niyetê dil e dil. Wextê mîsal hewa îşev. Piştî nimêja mexreb eşa hewa ku siba ez rojî me. Ne hewce tu pê ezmanê xwe bêjî. Di dilê xwe de bibûyîne ez siba rojî me, te pê ezmanê xwe ne ku dîsa niyeta te qebîl e. Tu rabî paşî bê. Ew paşî va te, tu ji ber çi rabibî? Te gotibe ez siba rojî bim. Ê te ji bî ke tu pê ezmanê xwe bêjî, dîsa xem nake. Ji xwe eslê niyetê dil e. Mena niyetê qestkirin e. Ber û tiştkê mirov biçitin. Ê tu ji xwe ji ber wê çûyî. Eva hinê niyet e. Ne illehî tu bêjî min niyeta siba rojî bim, rojga heyva Remezanê, Remezana vê salê ya ser min farza bigirim ji Xwedê re û 10 cara 20 cara tu niyeta xwe bînî ne hewce ye. Careke te înan jî pê ezmanê xwe vê niyetê bîne xilas çû. Nekeve weswesê de. Piştî niyetê jî te bixwî û vexwî jî ew niyeta te jî xira nabe. Hinê niyeta xwe hêlin heta 12 şev, heta parşîvê ê ji ber çi dibêje Seyda ne ez heta wî di zemanî ez tişta dixwim û vedixwim niyeta min ê xira be. Xira nabe. Wextê te fitara xwe vekir. Mesela siba Xwedê bêxe nasîb. Em rojî bî me fitara xwe vekir. Ya Rabî min niyeta siba jî rojî bin. Xilas çû. Ev te niyeta xwe anî heta piştî şev tu ji xwe re çi bikî here û bixwe û vexwe û veke keyfa xwe sixintî nîne te ji mirov re. Vücut niyet jî li vî şeklî ye. Ya dîtir ez vê jî bêjim bila nemîne dilê min de paşê ez xilas bikim. Birayên min heyva Ramazanê ye. Ji bo yî Xwedê ez bo qismê esnafa dibêjim. Yo hemû kampanyayê bikin, hemû erzanîgê bikin. Yo ji bo yî Xwedê bêjin Ramazan e, misilmanê rojga bigirin, yê ji xwe re erzaqî bin mala xwe de, yê pitir xwin û vexwin, yê destê feqîra re bigirin. Hemû welê ser dikanê xwe binivîsin. Seb xatir ya Ramazanê me filan ev xwe yüzdelîk sadê ev xwe me Erzaniyê çêkirî werin. Çima em vê nakîn? Veke eyb e eyb. Sersala filatê din yilbaşiya wê tê pêşga wê heyvgê dikandarê me esnafê xwe esnafê me wê dê dixemilînin. Yilbaşiyê bêtin xêr hatî û darên wa û xemla wa lê veke eve heyvik saxe ku çend esnafa hema welê hewa ser dikanê xwe nivîsîban ya tu xêr hatî Ramazan Kurdî Tirkî hema hîn çi şeklî binivîsî welê hin pampanûga hin xemla hin tişta Hîn vî şeklî çêkê wellahî yê gel spehî tir bitin. Hele sonû tu dikarî bang bidî wext ketê bila xêra te bit. Hema te wê lê vekî temam. Uca ji bo Xwedê bila em vê bikî, bila em firsatçiliqê nekî. Em bêjî bî Ramazan û xelkê qûliya çêkin û xêra kitin pitir em giran firoşî xelkê, eva henê jî bêvîcdanî ye. Uca Xwedê Teala Azza we Celle Meşwa keso binivîsit ew kesê xweyî vîcdan. Rabbê alemê va rojgên Remezanê li me bide girtin. Xwedê Teala Azza we Celle gunehê me hemî af û mağfîret bikin. Subhane Rabbike Rabbil Izzati amma yasifune ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala el Fatiha.